Bajarê Şamê kevintirîn bajarê dinyayê ye û piştî krîza Sûriyê hejmarek mezin ji xelkê wê dervî sînorê wê derket û beşek ji wan berê xwe dan bajarê Hewlêrê. Û dest bi karên cûr bi cûr kirin û ew dibêjin ku li Hewlêrê wa derfetek baş dît da ku karibin jiyana xwe bi rengekî normal derbas bikin û hinkî ji êş û kulên xwe ji bîr bikin. كتير متعاطفين مع القضية السورية مع الأزمة السورية كلها بشكل عام. Xelkê Hewlêrê dilsoz in bi krîza Sûriya re û dilpak in û ev dilpakiya wan hestekî didin ku yek bikaribe ji nû ve dest pê bike. Civaka min 90% Sûrî ne û jimarek mezin ji wan li vir in. من السوريين موجودين في يعني في عدد كتير. Yek ji problemên herî mezin problema ziman e. Lê li gorî Xalid got ew niha dest bi fêrbûna ziman kiriye da ku pêwendiyan bi xelkê Kurdistanê re baştir bike. أنا من الشام هلا وقت اللي بلشت شغل هون. Ez ji Şamê me, pêşî zehmetî di peywendiyan de hebûn. Hin bi hin min xelk nas kirin û min peywendî pêk anîn. Min dikarîbû ji wan têbigihêjim û daxwazên wan binasim derbarê hejmar û bihayan. فبلشت شوي شوي اتعلم اتواصل اقدر افهم عليهم اقدر افهم شو بدهم شو طلباتهم. Ji destpêka krîza Sûriyê bêtir ji 4 milyon penaber dervî sînorê Sûriyê derketine û 8 milyon penaber li hundirê Sûriyê hene. Lê hîn jî hêviya xelkê Sûriyê heye ku di demek nêzîk de ev problem were çareserkirin û vegerin malên xwe. Li Hewlêrê jimarek mezin ji penaberên Sûriyê yê Ereb dimînin û li gorî gotinê wan gowa destpêkê de gelek zehmetî dîtin. Lê hêdî hêdî hemahengî di navbera wa û civata Kurdî de çêtir bû û zehmetî siviktir bûn. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.